Cibo ditina bashtir telefona khwa bizivirinin. Please rotate your phone for a better view and experience. Uroli hevlere Serbixwe Mesrûr Barzanî, cîgire Serbixwe Herêma Kurdistanê Gubat Talebani, hecmarek ji nûnerên hikûmeta Herêma Kurdistanê di hikûmeta federal û hîn aliyên siyasî de civîneke awarte lîdar xistin. Deh peyamên Serbixwe Mesrûr Barzanî di pêşgotina civînê de. Yek, Reftara Bexdadê li hember Herêma Kurdistanê, zordestî, nedatperverî û nayê qebûlkirin. 2. Peywendiya Bexdadê li gel Herêma Kurdistanê ne federê ye. Baxsta Herêma Kurdistanê veke parêzgehek heta biçûktir jî dibîne. 3. Divê em peywendiyên hewlir û Bexdadê rast bikin. Destureke me heye û divê em li gorî ve tew bigerin. Di sala 2020 û pencan de divê em tiştekî bikin da ku gelê swê ji vê fîkaran derxin. 4. Gelê me hek nake ku bi vî awayî bê reftar jêrîn. Gelê Kurd jî veke hemû gelên dînên Iraqê bi tekoşîn û kurbanîdana xwe hêcayî rêzgirtinê ye. Pensem daxwaza veke vî û mafeng swa yên desturî li Bexdayê dikin. Ji bo serêrastkirîna pirsgirekan divê em çi jî desten me te bikin. 6. Dadceha federalî tenê di berjewendiya hikûmeta federal de biryaran daye. 7. Em nîkarin hemû pirsgirekên swê tenê bi mûçeyan kêm bikin. Lê miksa bin Bexdayê bi siyaseteke serkeftî kariye pirsgirekin me kêm bike. 8. Madiya sedûçîl heta niha ne hatîye çêkirin. Pirsgireka navçeyên cudaxwaz en Herêma Kurdistanê ne hatîye çareserkirin. Pirsgireka peşmerge heta niha bi awayekî baş ne hatîye çareserkirin. Mijara qebûlkirina kurbaniyên enfale û mexstûrên rejîma bere hate cibîrkirin. Ney, divê em li dijî Bexdayê bibinyek. Divê nêzîkatiya siyasî ya aliyên siyasî rê li ber nûnertiya tevahiya Kurdistanê neke. Dey, Kurdistan set sale kurbanî dide, gelo ji bo meş anku ji bo penase, axu velat ve kevî û azadiye.